جوانێکی خەڵکی عەفرینێ لە ئەستەمبۆلا تورکیە هاتیە کوشتن ماڵباتاوی داخواز دکە کو دەسەڵاتە تورکیە هەرگولیان وێ بویەرێ ئەشکەرە بکە و تاوانباران دادگەه بکە. پارێزەر حسێن ناسۆ ji Rûdawê re ragihandiye roja sîhê Nîsanê ciwanê bi navê Ebdurrehman Ezîz piştî ku ji mala xwe ya li taxa Bîrtepe derdikeve piştî wê bi çend xulekan polîsan li deriyê mala wî dane. Ji dayîka wî re gotine ku kurê wê Ebdurrehman piştî ku hezkiriya xwe kuştiye an ku intîhar kiriye. Heman çavkanî ji Rûdawê re gotiye malbata Ebdurrehman di wê keliyê de nikarîne termê kurê xwe bibînin ji ber ku polîsan yekser daxwaz ji malbatê kirine ku ji wê taxê derkevin. Piştî çend rojan malbata wî terim wergirtine şandine zêdê wî li gundê Sindiyankê li Efrînê. Dema ku li cenazeyê dinerin dibînin ku şopên lêdanê li ser laşê wî heye du gule li serî wî xistine herwiha zik û serî wî jî vekiribûn. Parêzer Hesên Naso ji Rûdawê re dibêje tiştê ku li ser cenaze li ser terim hatiye dîtin berûva jî çîroka polîsên Tirkiyeyê. Ji ber ku eger kesek xwe intîhar bike nikare zêdeyî ji guleyekê berde serê xwe. Malbata Ebdurrehman daxwazê ji desalata Tirkiyê dikin ku hûrguliyên vê bûyerê eşkere bikin û tawanbaran jî dadgeh bikin. يا شباب يا شباب ev dîmenên kunha hûn dibînin dîmenên dema bi xakspartina Ebdurrehman Ezîz hemûne ew ciwanê Efrînê ku li Stenbolê kuştî hatiye dîtin li gundê xwe gundê Sindiyankê li herêma Efrînê با آمدهبونا كسوكاري وي هاته وشارتن. بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد خذ رحمة خلتك يا عبد